Wekî hûn dizanin duh derbarê diyarkirina roja cejna Remezanê de nakokî li tevahiya Sûriyê çêbû. Hevserokê Kongreya Îslama Demokratîk Mela Mihemed El Xerzanî derbarê cejna Remezanê de li gel Ronahî TV diyar kir ku li tevahiya dewletên misilmanan heyv hate dîtin û cejna Remezanê hate diyarkirin lê tenê Li Sûriyê roja Yekşemê wekî cejn nehate ragihandin. Mela Mihemed dibêje ku ji bo nakokî di navbera herêmên me de dernekeve em neçar man cejnê bi Şamê re ragihînin. Em li vir çawa lê binerin? Yanî em jî mecbûr bûn li gor xwestekê xutebayê me, melê me, ulemayê me Got Xwedê ku hûn bikin eyd û hinik nekin eyd û kamê çilo bikin yanî va yê Sûrî nekir eyd. Yanî mixabin Sûrî çima nekir eyd ez fêm nakim. Nuh miftiyê xwe danîne, ev miftî jî fitwa ewil qadiyê han ev qadiyek danîne fitwa ewil qedaa ewil şaş kir. Yanî ulemayê me muttefiq in li ser di riya ilmê felek re merasida re bê dîtin temamê misilmana li wan wacib e. Me yanî me fitnak pê ve miran ku me îro nekir eyd. Ew bi xwe eydê gotin jêr navê. Ema Şamê nekir û me bikira eyd hinik herêmê me hene wê hinka bi Şamê re bikira û hinka nekira wê nakokî di nav wan ketana ji bo vê fitnehan em vemirînin. Me got ev suneta eydê ye, roja eydê li me cayê sunet e, em ji bo vemirandina vê fitnehan em tecîl bikin. Ema bi tîfaqa ulemaa yanî fitwa qadiyê Şamê fitwekî xelet daye, şaş daye.